Hevseroka Giştî ya dem Partiyê Tulay Hatimoglari nerazîbûn nîşanî êrîşên komên girêdayî hikûmetê yên li dijî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê nîşan da û xwest dawî li êrîş û provokasyonên bi vî rengî were anîn. Tulay Hatimoglari diyar kir, Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatî Sûriyê li dijî desthilat û navendîbûn û him jî pergala mêr salar hêviyek e. Siyaset ve bütün toplum kadınların barış. Hevseroka dem Partiyê di civîna koma partiya xwe ya li parlemantoyê diyar kir ku modela rêveberiya xweser ya li ser bingehê azadiya jin, pirçandî, pirnetewe û jiyana hevpar ne tenê ji bo Sûriyê, divê ji bo hemû herêmê wekî modeleke guherînê bê danîn yan jî bê dîtin û piştgiriya wê were kirin. Tulay Hatim Oxlarî bertek nîşanî êrîşên komên hikûmeta veguhêz yên li dijî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê da û got, Ev êrîş û dorpêça li dijî her du taxan provokasyoneke mezin e. Divê komên hikûmeta Şamê demlidest dorpêçê rakin, êrîşan rawestînin û vekişin. Li gor wê bi Kurdan re ne şer, divê danûstandin bê kirin. Tulay Hatim Oxlarî destnîşan kir ku Bakur û Rojhilatî Sûriyê tu car ji bo Tirkiyê nebûye gef û got, Divê tu car wekî xeterî neyê dîtin. Berova jî divê ew bi çavê pêşxistina aştî, xwişk û biratiyê li wê deverê binêrin. Danûstandinên Tirkiye bi Bakur û Rojhilatî Sûriyê re wê bi her kesî bide qezenckirin.